Bismillahirrahmanirrahim. Ez ê ji we re îro basa tiştekî psikolojîk bikim. Psikolojiya ku Qur'an baz dikin. Hûn jî dizanin di vücuda insana da di terkîb û mîzaca insana da hem hêrsketin heye û hem jî şabûn heye. Ez îro ji we re basa hêrsketinê bikim, sedemê hêrsketinê bikim û dermanê ku hêrsketinê didi birîn, xezeba me ra didi birîn, ez ê behsa wî bikim. Ev tişkî psikolojiyê, em hêrs dikeve, em şa dibe. Gava em hêrs dikeve, sedemek heye em hêrs dikeve. Ya yek li me heqaretê dike, ya gotin ne baş divêje, ya êrişê me dike, ya dixwaze me pîs bike, bi şeklekî em hêrs dikevin, dilê me dimîne, em jî gotinê lê zivîrîne, ew me bizivîrîne. Em lê bizivîrîne her tila tere, şer mezin dibe, fitne bilind dibe û dikare bibe sedemê gelek tiştê nexweş. Ji ber wî Xwedê Teala di Sûreyê Mu'minûn ayeta nod û şeşa da Bismillahirrahmanirrahim wiha li pêxemberê xwe ferman dike. Dibêje îdfe' billetî hiye ehsenu seyyi'ete. Xirabî, nebaşiyê tu wî bi qenciya herî rast baş bidalî. Yekî te heqaret kir, yekî te zulm kir, yekî li te tiştekî kir, gotin nebaş tere got, dilê te hîşt, xweste kêm nîşan bide, xweste em bibêjin te pîs bikir. Xwedê Teala dibêje wê pîsiya wî, wê xerabiya wî bi qenciyê ji ser xwe bidalî pêşî lê bigire. Lewra yekê kelimekî pîs ji te re got, gava te ji heman kelîme lê ziviran, ew hê zêdetir dike, tu zêde dike, ew zêde dike, fitne mezin dibe. Vêje gava yekî cahil û nezan, an jî yekî zana ji me re gotinekî nerind a nebaş got, nayê wê manê gava me re bersîva bi heman şêweyê neda mirov qerse, ditirse, nikare ji civê xwe derne, nikare bersîvayê bide. Na ne wisa ye. Mirov bi şeklekî wisa bersîvê bide ku ew di bin bersîvê de bimîne ku carek din gotinekî wernebî. Xwedê Teala ji pêxembera dibêje nehnu e'lemu bîma yesifûn. Ya Muhammed, müşrikê Mekkê ji te re tiştê ku em ê wesfê te dide, tiştê ku ji te re divê em şê te dizanin. Lewra müşrikê Mekkê ji Pêxember Aleyhisselatü Vesselam re got dîne, got em ê heşa dirêwîne, got ev dîn jiyara Xwedê neşandî, ji ba xwe gotina li hev tîne, divê wehî ji me re hatî, va ji ber xwe de çê dike. Lê Xwedê Teala jî re dibêje tu ber nekeve, tu ber wan gotina nekeve, tu xwe neke hevalê wan cahil û cühela, tu xirabiyê wan bi tiştê herî qenc û baş bidalî. Vêje gava însan em bi hêrs ket, lewra yekî te heqaret kir, gava yekî te heqaret kir, tu şewa dike, tu hêrs dikeve. Çima tu hêrs dikeve? Lewra hêrs ji şeytan e. Xwedê Teala di sûreyekî din de dibêje, di Sûre E'raf ayeta em bê dusî de dibêje وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ. Gava şeytan vesvesekî herî piçûk. Em bê vesvese tiştekî mezin e. Em bê nezg tişkî ji vesvesê piçûktir e. Yani em bivê tiştekî herî piçûk, em bivê kurepizeke hera piçûk ji şeytan ji we re hat, festaiz billah, tu ji şerrê şeytan hefza xwe bigire, ji Xwedê xwe bispêre Xwedê, hefza xwe bike, xwe bibe bextê Xwedê. İnnehu Xwedê Teala semî'un di bihîze elîmun dizan. Ha ji viya tê femkirinê ku şeytan gava merû hêrs ket, şeytan dixwaze hêrsa me ra gur bike. Merû ga merû hêrs ket, mirû dibe müşteriyê şeytan. Ji ber wî Xwedê Teala ji pêxembera dibêje وَقُلْ bibêje Rabbi min e'ûzu bike min hemezâti şeyatîn. Bê Rabbî exwe ji weswese, zext û kurepisa şeytanan xwe davîn berbextê te. Di vê derê de Xwedê ji pêxembera divê gava yekî te heqaret kir, tu heman bersîv nede, hêrs nekeve, û tu em bivê şêwekî bi gotinek herî qenc û baş û wê pîsî wê xirabî ser xwe bidalî. Here wisa di wê derê de dême şeytan amade ye, hazir e
o müşteriş bu şeytana gat bersi vay bede tu xarabi peda bige şeytan peda mera de gijine peda mera sor de peda mera vesvese de peda hesa mera zede de dermani wi Xwedê Teala bibe Rebbî ez xwedavên berbext te ji weswesê şeytanan heta dikarim mirovê ku bê şeytan jî were be ew jî dikare te til bike ew jî dikare te fît bike ew jî dikare te sor bike Hera hem şeytanê cin û hem jî mirovê ku bê şeytan bê ez hefza xwe ji şerrê vana dikim xwedavên berbext te tu min ji vana çawa bike her wisa tu min ji vana xelas bike her wisa bivêjî ve eûzu bike ez xwedavên berbext te Xwedê en yehdurûnî ku şeytan ew cê ku ez lê bim meclîsa ez lê bim cê ku ez rûniştime ku şeytan li wê derê jî hazir be yani şeytan ji meclîsa min ji cê ku erû dinêm ji sohbeta min ji her tiştê min û şeytan ji hev dûr bixînin lewra gava meriv hêrs ket merû xwenikar kontrol bike şeytan mera kontrol dike şeytan her pêda terîj mera ra dibêje û mirov mala xwe xirab dike lewra hedîseka Pêxember aleyhisselatu vesselam jî heye dibe innel gadebe bêguman tirs xof û bi hirs û gazeb mine şeytanê ji şeytan yani gava yekî pirsekî nexweş te got cîda nexweş te re got heman demê de şeytan dikeve devrê û vesvese de bersî bide bersî vayê bide tu jî piçûkterîne tu jî mezterîne tu jî çi felanî yani te lêsor dike ve inne şeytane Xwedê Teala Pêxember dibe şeytan xuliqe min narîn şeytan ji agiratê xweqandirê ve innema tudfi'u naru bil ma'i em bibêjin agir bi avê tê temirandin yani Xwedê Teala dibe gedeb ji şeytanê şeytan ji agir şêbî agir jî bi avê tê temirandin dibe fe iza gedibe ehadukum gava yek ji we hêrs ket felyetewedde bira destmêj bigire gava yek hêrs ketin her destmêj bigirin avê bav ser çavê xwe bişon da ku ew hêrs û xof û gedeba we derbas bibe û her wisa bibe eûzu billahi mineşşeytanirracîm bibe Rebbî ez xwedavên berbextê te ji şerrê şeytanê hatî qawirandin ji cinnetê ji ber vê ev tişkî psikolojî ye divê ji gava em hêrs ketin em karin xwe kontrol bikin lewra di sûreyê Ali İmran da Xwedê Teala divê jî behsa müminê qenc û baş dike divê vel kazimînel gayze ew kesê ku hêrsa xwe kontrol dike hêrs wan kontrol nake yani gava tu hêrs ket divê tu hêrsa xwe kontrol bike tu perdişi bi jina xwe re bi zarê xwe re birê xwe re xuşkê xwe re cîranê xwe re gava te pevçû yan yekê kelimekî ji vana kelimekî nexweş te re got tu mezinayê nîşan bide tu helîm be tu selîm be tu sergiran be bira em bihêna te firebe û gotinê wan lê neverîne û ji şeytanê mel'ûnê le'în jî xwe bavê berbextê Xwedê bê eûzu billahi mineşşeytanirracîm Rebbî ez xwedavên berbextê te ji şerrê şeytanê ku hatî qawirandin ji cinnetê hatî siktirkirin ji cinnetê ev çend gotin me ji bara got wê darê kir bi fayda we dawe